Ji bernameya Serhedê silav û rêz temaşevanên hêja. Hûn çawan in baş in? Hêvîdar im ku hûn baş bin we hefteyeke xweş derbas kiribe. Vê hefteyê em li bajarê Bitlîsê li navçeya Norşînê li gundê Kixsamê ne. Kerem bikin em bikevin gund. Silav û rêz. Silav rêz. Tu çawayî baş î? Baş im. Xwedê mirazê te bike. Xwedê canê sax bide te. Gelek sax be. Em dikarin te nas bikin. Hatine ser çava re hatine. Ser û çav neyêşin. Gelek sax bî spas. Em ji dîtina te keyfxweş bûn. Em dixwazin te nas bikin. Navê te bi xêr. Navê min Mirbet. Ser çavan dayika Mirbet. Tu niha çi karê dikî? Dema ku ez hatim tu tiştekê ve mijûl bûyî. Erê wala tu bi halê me nabînî. Nava parêzê de nava tişta de ha. Te ja diye em dikopim li erdê me jî û axir îmkan destê xwe dawê me. Wisa di rûnî karê ser rûniştî jî çi ji te bê tu dikî? Ne wala ser piya nikarim. Li çokê me diêşên. Hema ser rûniştandî ji xwe dikim. Tu baş dikî te niha çi karê dikir? Wala min li halê aşê dikira. Me aşê dikira. Niha xiyarê me heviya wextê xiyara bû wextê ta me bizaviya me baniya we bixwara. Tu dê kengî çînî? Wala ser xêrê bê tibaqî ji hema van roja em datînin. Be kengî çê dibin em kengî bên bixwin? Kengî hema ji vir mehekî. Mehekî şûnda em bên em ê bixwin. E, erê wala ser xêrê bê tibaq. Bi xêr hatî birayê min ser çava re hatî. Gelek sax bî. Mehekî şûnda eger ku rêya me bikeve vir em ê xîreyên te jî bixwin, firingiyên te jî bixwin. Înşallah Xwedê bixe nesîbê we înşallah. Gelek sax bî Beda ev çend sal e tu li vi gundî te jiyanek çawa li vi gundî derbas kir? Xwedê eva pê 40 50 sal heye. Tu bûka vi gundî? E ne ne mala bavê min Fatinûsê ye. E bûka vî gundê be lê hema mala bavê min Fatinûsê ye. Patnosê cem mala dayika te babê te xweş ba ne ev gunde xweş e. Wala ev gund xweş e. Wa meriv direw ke. Ev gundê han zaf xweş e. Erê gundê mala bavê min jî xweş e heta tu bêjî rast e xweş e lê li hanê hêşinayiya wî ew xweş e. Erê wala wisa diyar e dema ku em jî ketinê gund pir xweş xuya dike. Dayê deqên te jî hene. Dapîra me piçûk me em nezanî hala divê gune jî jê tê. Dapîra me maniya vike erdê wisa deqekî li ha eniya min daye. Eniya te tine heye yan li lama te jî heye? Ne ne hema li eniya min tin heye. Wala pir li te tê ha baş kiriye dapîra te. Emelet kim jê derxim. Va newêrim. Ma tu dê çima emelat kî pir li te tê? Ne divê gune jê tê. Na ne jê nayê. Axir gune jê hatiba dapîra te çênedikir. Erê wela eynî wisa dibên gune jê tê nizamî dê. Na na pir li te tê. Wela xwezil lama te jî çêkiriba. Dinya din zor e. Erê vê dinyayê me tê ya dinya din zor e. Na na îşallah hûn çi zehmetiyê û zoriyê li wê dinyayê jî nakêşin. Ma we çi kiriye hûn dê çi bikêşin? Îşallah îşallah îza rizayê Xwedê îşallah. Ê da em niha hatine gundê we hinekî qala gund ji me re bike. La qala gund heta tu bêjî gund xweş e, heta tu bêjî meftayî ye, heta tu bêjî îsanan re baş in. Erê wela eynî wisa. Ê baş e em te gele negirin dawiyê de çi gotinê te hene? Ne wela ser çavê min xêrê Xwedê re hatine înşala. Tu pir keçekî şirîn î kêfa min ji te re hat. Tu gelek sax bî dayê keyfa min gele ji te re hat. Mala te ava bi xatirê te. Ser çavê min xêrê Xwedê re hatine. Silav rêz. Elhamdulillah rehma li bavê te bî. Xwedê ji we razî bî inşallah baş. Gelek sax bî em jî baş in. Em dixwazin te nas bikin navê te bi xêr. Navê me Hacî Mahmûd. Hacî Mehmûd. Ser çavan mamo. Mamo em niha hatine gundê we hinekî ji me re qala gund bike. Ev çend sal e tu li vi gundî? Bîra min tune ew 75 û me 80 ta dabû me. Bapîrê me kalkê me jî ta dabûye. Wextê filan kul habûne ew jî habûne. Beşkûva hatine li vê derê bûne an ji cihek dê hatine? Arpêt hatine em mala Ehmed Xan in. Arpêt li ku derê ye? Arpêt jî gozel der wê de tire. Ji Tetwan wê de. Ev gunde hemû ji malbatekê pêk tê yan gele malbatan? Tu kes tine. Yek malekî bûne bûne niha bûne 20 mal. Yanî kesa xerîb nava me de tine. Em xwe bi xwe ne. Herê û herê be çi taybetmendiyê di vim gunde hene? Çi tiştê û heye tu ji me re qal bikî? Pîncar diçînin. Ê önce diçin ji bo giya ji bo pez. Ê di gundê me te pez xwe yê dikin. Dewar me ji bo pez. Yani gelê re wisa pez e. Ê guzaret me çi sox soxçî ne hosta ne sox dikin. Sibê çê warê tên. Ohe me çî me çi tune başka. Be rojê te çawa derbas dibin tu çi dikî? Walla projê ku Müslüman hem camêrî me hûn camêrê tu hak bûn bên em jûn ku kes tune bî şixwe em şixwe na baxçe rû tanîn me. Naş me tu ciyê. Walla der û banêt hewe bexçên hewe filan pir xweş in. Dema ku mirov dibîne bêhna mirov der tê. Gundê me zaf xweş e ê gotinê nîne. Be apo te got ya berî me cihê mihaciriyê kî kî li vir mihacir bûye? Ba me tu kes jî mihaciriyê nediye. Ê ku mihaciriyê dîne ew çûne rehma Xwedê te. Be berî hewe kî li vir gundê rûnişt? Berê bapîrê min bûye. Bapîrê mamê min ê Tavîq bûye. Bapîrê mamê Mihemed Elî bûye. Bapîrê me yanî birayê hev bûne. Bapîrê wan birayê hev bûye. Sê bira bûne, ba hev bûne. Na ne ji bilî malbata we gotiye em ji cihek di hane vê derê. Ji berî we kî li vêrê rûnişt ev gunde ava bû yan ne? Merfê me li wê ne, merfê me ne Arpêt e, gundê Arpêtê merfê me ne, pismamê me ne tev. Em em ji akî mala Ehmed Xan in. Hêj hûn Arpêtê niha ne vê derê. Ev gunde ava bû yan hûn hatin we ava kir? Gund ji Arpêt em hatine ha, haşo watê mezinê me hatine, wisa file bûne tê de. Hê muhacirî tune bûye. Piştî ca ku muhacirî radibû kosa filan çin ew jî diçin. Çine xerzan xerzan zafî tune sê heft fetil tên. Be şûna we tiştek maye ji bo roja me mesela mirov bibêje kavlek, dêrek, tiştek şûna şûna we maye? Heft dêrê me wela bû dêreke ewluha bû dêrê haşoya filan. Ca xirakirine cihê wan heye. Giş xira bûne tiştek nemaye. Wala tev xira bûne. Me hema sirf me akê ton. Yani cî an dixuyê, kavlê ton dixuyê. Haşay akê ton me mirarê ton li wê ne. Herê û herê. Be piştî hûn hate hewe çil gund zêde kir? Ê wala ku em hatin ha xwe gundê xelqê bû. Bîra me ku îca hat. Gundê Bilîsyan bû ew jî şêx bû xweyî wî. Îdî em soman babê me wan diyan tev çûne rehma Xwedê ma welatê me de me taze Johanstan. Berê me gund Johanstan nîvê gund ê wan me Johanstan. Me pere da stan. Herê apo ez te gele negirim dawiyê de çi gotinê te hene? Ne wala ez rica dikim û ser çavê min re hatine û bi xêrê Xwedê hatine çakî me jî bikin paşê oxira we xêrê bî. Gelek sax bi em spasiya we dikin dem bimîne em ê çawa we jî vexwin bi xatirê te niha. Serê me hatine bi xêrê Xwedê. Dayê merheba. Merheba ser çavon nav gula. Ser û çav nêşin gelek sax bî navê te bi xêr? Navê min Salih e. Ser çavan dayika Salih e. Tu nihe çi karî dikî ev lê gene dest te dê çi bikî? Tişte nakim bû kene kar jî nakim a şoya tişt mirîşka xwe pêna xwe pê fire dikim tişte jî nakim. Te çend mirîşk hene? Pênc lep. Hema pênc tenê? Erê wela nakim. Zêdetirê bike. Wela kêma min nayê. Dê zar û naseynin mal dibin. Em me zafî em taton ditseynin. Mala xwe li vêrê an Tatwanê ye? Mala me bû. Ne, kirekî min li wê min li hone. Tu kî bi hev re dijî? Ez du bûkê xwe bûkê min ji Tatwan, du bûkê me li Tatwan e, du du li hone. Du bûk cem te ne? E, du stê li cem min e. Ew Tatwan jî me em cihê nebûn, hema em li ba hev in. Tu çi ye cem her sêkan jî? Erê wila, firq nake ji min. Hê, wila me çi hebû dî û me çi jî derbas kir û me xweşî jî dî û nexweşî jî dî û emrê dirêjê va me dî û me emrê kurt jî dî û me dê winda kir û me bav winda kir û me xweyî winda kir ev em ev in. Tu emir dirêj bî, tu her ser xweşiyê bî. Dê çi kî deqekê me? Ez kurdan hez dikim. Tu ji kê hez dikî? Kurdan. Ez jî hez dikim. Ez kurdan hez dikim. Kî min Tirk. Bedayê. Ha. Kî min Tirk. Zar Tirkî ji me xajon tîn. Tu rikê xweşkê tînî? Zarim. Dema ku Tirkî xeber didin. Tirkî xeber didin kêm jon tê. Tu baş dikî. Nehêle yek Tirkî biaxive. Ma Tirkî biaxive tu dê ça zimanê wan fam bikî? Maliyê min jî 30 sal e miriye. 22 sal e miriye, heft sal jî nexweş bû min xwe kiriye. We jiyaneke çawa bi hev re derbas kir? Wala xweş. Pay jin mêran ya car mer qirîn dike, car pev dike, car jev hez dike, car jev hez dike. Na na kesê tu nebihîstî. Na şerm dikim wala. Pîr jî bû me şerm dikim. Na na tu dê çima şerm bikî? Elbe mêran jî tucar angele bû. Tu devê xwe digirî. Ah şerm e û em xelqê berê ne şerm e heya he heya jî îman e em misilman in em ji dînê Mihemed in la îlahe îllallah Mihemed haq Resûl. Ê ma niha devê min vekiriye gelek şerm e. Tu qîzê te ne tu yê genc î e pîr im ji ma êdî. Xwedê tu gele delal devê xwe jî veke û têr biaxive. Wallah billah. Ne diran aliye çi aliye ma ye diran şikest. Ha yê jêr şikestine. Ne wala min kar çêkiribû. Erê. Îca liha liha şikest min ez çi çêkim. Dê çêkî dê çêkî xwe nehêle wisa. Xwe miqate be baş bere xwe bide xwe. Belê wala em baş e elhamdulillah. Xwedê me ji îmanê neke me ji Quranê neke Xwedê me ji vî dewra pîs nenivîsî. Xwedê me ji dînê Mihemed zelûl neke misilmanan ji rê dernexe em ji ser dînê xwe yê Mihemed biçine xwedî. Wisa nîne? Amîn amîn. Dawiyê de çi gotinê te hene? Min tu ser riya te girtî tu ez bêm dê nan de mirîşkên xwe. Hema xweşiya te û birayê te Xwedê birayê te xweyke Xwedê Tu yan tenha hêj ew nazewicî. Ê çima ez he çime cem kîş dayikê dibêje Xwedê birayê te xweyî bike, Xwedê babê te xweyî bike be ez. Xwedê te jî xweyî ke werxira ke te serê me ke. Ser û çav neyêşin dê bi xatirê te xwe baş binêre. Dem baş. Merhaba apo silav û rêz. Merhaba merhaba. Tu çawa yî baş î bi silametî? Baş im, e baş im. Lev teşekkür dikim. Em jî spasiya te dikin gelek sax bî. Navê te bi xêr? Navê min Tefîq. Ser çavan mamê Tefîq. Niha em gund de geriyan. Gundiyan gon mamê Tefîq umrê û pêş de çûye derheqê gund de pir tişta dizane. Me jî got em bên te ziyaret bikin. Wala gund gund ba gundê me xweş e elhamdulillah. Ti kesekî xerîb tê de tune ye. Gundê me gundekî xweş e, gundê me zû de ava bûye. Yani gundê me bîra min nayê ava bûye. Wextê muhaciriyê de muhaciriyê çûne muhaciriyê hatine û çaxê gundê me ava bûye. Ji pişta Wanê hatiye kokê me li wê li wê şêxekî heye. Ya Şêx Ehmedê Xanî em ji wê hatine. Pişta Wanê em hatine hatine ha. Ew cihê hûn jê hatin navê wê cihê çi ye? Te gotiye pişta Wanê. Gund be, qeza be, navê wê çi ye? Navê gund ez nizam ba kokê me ji wê hatiye yanî kokê me ji pişta Wanê hatiye. Yan yan mezinê me Şêx Ehmedê Xanî ye. Yan ji wê ziyaretekê heye kokê me ji wê hatiye. Mamo be emrê te çend e? Tu çend sal î? Emrê min sed salî me. Her ser piya bî hêvîdar im. Te emrekî çawa di bi gunde de derbas kir? Ev gunde gundekî çawa ye? Hinekê ji me re qal bike. Me dewetan derbas kiriye, em çûne ciyan, baran, em çûne teziyan, em çûne gundan. Yani son mesela dewetekî çêdibû, em du roj sê roj çûne dewetekî. Ya digirtine milê hev ya heta çûne filan ciyê li wê tileyistin dewet dikirin digirtine milê hev. Dewet dikirin. Îro îdî extiyarî ye. Yani çon çon hatina min heye. Ê gotina te yani me çon mezar dinya geran e. Yani ez heta pişa wanê çûme ez heta ez eva 5-6 roja Stenbol hatime. Kî Stenbolê tu çiye cem kî? Stenbol du heb sê heb malê min wê. Sê heb kurê min Stenbol in. Te çend zarok hene? Lebê? Te çend zarok hene, çend biçûkê te hene? Zarê min sê heb in wê. Yanî kurê min sê heb kurê min wê ne. Du heb qîzê min Stenbol in. Du heb jî sê heb jî kurê min Stenbol in malê wan. Liha jî mala kurê min liha eva mala kurê min eva xêniyê min e. Ê baş e te hemû mezin kirine, te belav kirine, malê te jî li her cihekê hene. Wela mezin kirine wan mezin kirine deweta wan kirine miyeser bî niha neviyekî min me daye miletê Tetwanê. Herê û herê. Apo niha çiyayek li pêşiya me, navê wî çiyayî çi ye? Te behsa wî çiyayî dikir. Dema ku ez dihatim te digot ez çûme serî çiyayê min ça vedixwar ez dadikevime jêrê. 20 car ez çûme vî çiyayê hanê li wan dera me çay xwariye em hatine. Em çûne çiyê me diyar danî tat. Carkê tuhayê mezin me danî tat yê çiyê. Niha jî kivarkên wê derê hene? Niha wela hene lema kes naçî ya rêncber het rêncber şivan çend tînin tên. Ez bawer im niha xîret tune ye. Xîret nîne. Wela tu bi çi bîrî tînî karî. Wela şolê min e baza biçim bînim. Erê wela. Ê. Apo be navê vi gundê kê dana ser, ev navê ji ku tê? Navê gundê me Kurmancî Kixsam e. Gundê me ev gundê ha. Navê gundê kê dana ser gundê, navê gundê kengî da ev nav e? He? Navê gundê kê dana ser? Navê gund Kixsam. Navê Kixsamê ji kengî de navê wê Kixsam e? Ev nav e? Zû da wextê muhaciriyê de çi got hebûye. Apo silav û rêz merheba ji te re. May merheba zafê hosê navê me Refîqe ez Şêxsamî me ez kurê Sofya Resûlê Şêxsamî me. Wextê me dan zor bû. Em pa pas bûn, me me pas kir. Ila piştî wî bêjin. Me dexil tistan pêdeyê me hebû me bêdest kir. Dexlê xwe. Me wan bêdest kir. Ila niha ew jî rabû ila bû pasûs. Ila pa dexlê dine pasûsê çînê tên ila maşîna wî heye hûr ye. Ew jî rabû êdî kes dexlê ji xwe naçîne. Vê navnedek bûye ciyo bûye filon bûye bîbon. Ez henî em bi gulan zor bim me çê çi me çi neyşem şo zor bim. Pazê me sat bî jî pazê me hebû. Em şê bira bûn em em şê bira bûn bira çi min hat çar hema xwedî be mala ya bal ha deyçî yek ya be mala wî ha deyçî. Em sê bira ba hebû, bavê me hebû, navê Sofê Reş bû, em zengî bû. Pereyê me hebû, ta pêncî pazê me hebû. Bê serî zewalê me hebû. Bê serî zewa me xwe dikir. Efendê xwe re bêjim. Zaf ev kirêti. Êda wextê zawiçî de me çi em be paz bû, me tonî me seyen derxist. Me seyen derxist, me tonî em tixonin, me tonî mozê. Êda me nûn, zozî, me pişa xwe jî dido. Em çûne serî şînî zû bû, me pîvaza jî petrond. Me datanê erdê, êda me nûnê xwe, pîvazê xwe, zozê xwe, me panîrê xwe dotanî, me xwe wisa xweş bû. Ta pexşê wisa xweş. Mamê Refî Mamê Refîq bibore min birê emrê te çend e tu çend sal î? Ha? Emrê te çend e tu çend sal î? Ez jî pê xwe meselê bim. Em. 1937 Tu wê salê ji dayik bûyî. Tu dibêjî eva ser. Erê erê ji xwe ser kimlikê te wisa dinivîse ev umrê te yê ser nasnameyê rast e yan tu mezintir an biçûktirê yî? Kimkê me eva çi? Çend sal eşe di çimkî min bi ewsî bû evî cecî şêye. Erê erê rast e. Be hûn ji bab û kalka ve vi gundine an hûn ji ça bibêjim cihek dih we koç kiriye hûn hatine? He? Hûn ji cihek dih hane vi gunde an hûn berê were mayîndeyî vi gundine? Awilî paşiyê bavê min çûbû maciyê bavê min mabû li Edenê. Bavê min li Edenê deweta xwe kir. Niha birayê min ê Mihemed Xamî Cemîle zarê Edenê bû. Hezî Şah Rehma Xwedî lê ev çerçê birayê xwe em li ho bûne. Mala xwe ji Edenê û niha hema avajê xwe jî dan misilê hot ne beye meye çi çekî neson. Hûn ji Edenê hatine vê derê? Hûn ji Edenê hatine vi gunde? Zûda hotine bîra min nayê hotine ha. Em zarê bûne em zarê hone. Em jî memleketê nebûne. Merheba tu çawa yî? Baş im Xwedê ji te razî be. Tu çawa nî? Ez jî baş im spas. Navê te çi ye? Esma. Serçavan Esma. Esma em dixwazin hinkî te nas bikin. Tu nava rojî çi dikî? Rojê te çawa derbas dibin? Wela em malê ne îş dikin, kar dikin. Qisa dibore îş. Tu çi kara dikî? Wela malê temîz dikin, firax dişûn û em deran temîz dikin, derê malê tişta wisa dikin. Bi tu hevalê xwe re naleyîsî? Ne wela. Çima? Em piçûk bûn em dileyîsana wisa îdî em naleyîzin. Ve tu çiye dibistanê tu çiye mektebê? Ne wela. Tu çima naçî tu kengî de naçî? Wela min liha xwend gund min dörtê xilas kir îdî ez neçûm. Tu çima neçû te bi xwe nexwest biçî yan? Min bi xwe nexwest wela. Mal şolên nava malê pitirê li te xweş tê. Eh. Ve tu dixwazî pêşerojê de çi bikî? Wela çankî. Mînak te gotî ez naçime dibistanê ez kar û barên mal ve eleqedar dibim. Tu dixwazî pêşerojê çi bikî, te çi da pêşiya xwe? Wela tiştek ne. Te got ez hevalên min jî nînin, te got saet malê de derbas dibim, be çawa bêhna te dertê? Wela çankî malê de ne, sa bêhna meriv dertê, îş dikim, meriv kar dikim, firaq dişûn tiştek sa. Hûn çend xwişk û bira ne? Wela em çar heb in. Birakî min heye, sê qîz birakî. Tu ya mezin an tu ya biçûk î? Wela ey biçûk im. Ya herî biçûk? Ey biçûk heye. Yên ji te mastirê te çend hene? Mastirê min de heb hene. Birayê min û abla min heye. Ew dixwînin an ew jî li mal de ne? Naxwînin, birayê min Stenbol dixebite, dixebite. Ew mala akê abla min jî li malê ye. Çima tu ji dibistanê ji mektebê hez nakî? Wela me hez dikira lê ez neçûm. Yatilî bû ne me neşandin. Di gundê me ji xwe dihebitin diçin. Qîz an nadine xwendin. Wisa. Keçikên qîzê di vi gunde hemû wisa lê tên. Hemû wisa ye. Hebe nexwendine. Sadece diheb hene. Diheb diçin ne. Başka naçin. Heta heta pola pêncemîn an ya çaremîn hûn dixwînin pişt re ji ber ku derfet nînin hûn meytebê berdin. Wext heta çaran hat xwînin ê mayî diçine kê noşê wan derin. Ama di qîz gundê me hene ew diçin lê ê timayî naçin. Ê tu mecbûr mayî te meytebe berdaye. Erê wela. Ê te got min nexwest. Erê min nexwest. Min nexwest ê bavê wan jî neşand. Wisa. Be te nedixwest di pêşerojê de bibî ye tiştek, tu bixwînî an jî tu ci tiştekê de xwe pêş ve bibî. Min dixwesta ya bavê wan min neşand û ya tilî bî û yüzde ne neçû. Eke ne min dixwest ez bixwînim. Ya tilî bî û yüzde min nexwest. Ê baş e ez te gele negirim dawiyê de çi gotinê te hene? Ne wila. Ê baş e ez spasiya te dikim xwe baş binêre. Ser çavan. Merheba qewet be. Merheba, teşekkür etkim. Gelek sax bî, tu çawa yî baş î? Wî sax bi, zaf spas dikim. Baş, îdare. Navê te bi xêr? Navê min Cuneyt. Serçavan hevalê Cuneyt me ji dûr ve dît hûn bi karekê ve mijûl in, hûn nihe çi dikin? Wela em avayê xwe siwax dikin, wê siwaxê qaplemeyê çê dikin ji bo sermê payîzê zivistanê re avê. Hûn xanî nû ve çê nakin, hûn hinî hûn tenê ji bo sarmayê qaplame çê dikin? E ji bo sermayê, ji bo şiliyê, şil nebe avayî nav da ji bo navî ye. Yê çê dikin kî ne? Yê çê dikin zarokê min in. Zarokên te dizanin karê înşaatê an jî va kar û bara bikin? Wela îşê wan înşaat e, karê wan înşaat e. Osta ne, îşê wan ew e. Karê te çi ye? Karê min tu nîne. Ev xwe tu karê nakim. Zeman e. A îşçî tê dike ew jî bariya rehesiz im dev jê berda. Te zû dev jê neberdaye? Wela va du sal e. Nexweş bûm dev jê berda. Silametî be, tu hêj ciwan î lê. Teşekkür dikim. Ê wela em ciwan in dana Xwedê. Nexweşî Xweda dide. Ev nade. Silametî be ji te re. Ev çend sal e tu li vi gundî yî. Jiyanek çawa li vi gunde heye? Tu dikarî ji me re piçekê qal bikî? Wela vê gundê bi me ne bi me, tu vê gundê de bi me. Ez hêj vê gundê derneketim. Ev 40 sal e li hame. Gundê îşê gundan çak ye. Wê heywancî lixe, wê înşat e. Ew e, yani başka tişte tinî ne. Xweşiyên gundê hewe çi ne? Nexweşiyên wî çi ne? Ê wela xweşî û çi ne? Zozan e welatê me. Yê pezê zozan e digere. Zivistanê pariya zehmet e. Belê havînê zozan e, xweş e, honik e. Xwezayeke çawa li vir heye? Mînak çiyayên wê çiyayên çawa ne? An jî navên çiyayên wê çi ne? Tu dikarî piçekê behsa erdnîgariya wê bikî? Çiqa fire ye? Ê wela firebûnê zaf e. Mesela çiyayê me te diye çiqa bilind e. Hê ew xwe ji wê de diçe. Ema navê wî tune ne. Navê wî çi ye esas em dizanin. Tu navê me lê danenî hê. Çiyayê me wekî Nemrûd bilind e. Ewqas bilind e, ewqas bi heybet e navekî wî tune ye. Wela me nav lê danenî. We lê danenî an jî navek heye hûn nizanin. Nav hene. Mesela cî bölge bölge nav hene. Em dibin jê re ew e yanê bi naskirin e. Mesela em gîradinê kolan dibin, bîşî margoz dibin. Ev e mizgana ne, çi wiha yanê navê wan heye. Ne ku nav nîne. Em navên tu behs dikî zozanên we ne? Belê, zozanên me ne, ne yê kesî ne, yê me bi xwe ne. Dûrî vê derê ne, behs tişt cihê tu behs dikî an nêzîk in? Ne, nêzîk in. Yek li vir e ye, a li jorê. Du do li vir a li xarê ne, ara me û gundê Timhên de ne. Dertê serî de hene awan. Ev gunde ji aliyê dar û bara ve, ji aliyê avê ve çawa ye? Mesela ava hewe têra we dike yan jî dar û barê tu yê berê de hene yan ev dar û barê ku em dibînin hemû we çandine? Di zemanê berê de daha zaf ye. Me xilas kiriye hê. Avê zaf e, darê me jî zaf e. Yani dar û berê wî zaf e. Me diye nediye xwe zaf e. We çima qedandiye hûn çima lê xweyî dernakevin? Wela em tînin tişawo tînin milet tişawo dibe çav bikin zivistanê re lazim e. Lê xweyî der dixakî dernayên. Mesela tira îhtiyacîya xwe herkes dibire gîrî qalan timîne. Hene ji dewletê birî. Ji bo ku zêde bibin, ji bo ku pûç nebin hûn tiştekê dikin? Na wela em çi bikin? Em tiştekî ya zêdebûnê pûç bibin em nakin. Em hene xwe ciyê ku dibire wê bi xwe şîn dibe. Baxçe maxçe datirî nava gund da. Yê çiyê ne. Dewletê çima birîn? Ê wela dewletê wexta da birî. Ku ya sax e, zaf e. Çiya naxuye, rabû birî. Hema bo keyf rabûn dar û barê hewe birîn. Ê bo e. Ji bona hevalan ku em dibirin. Kes nekeve vira, rabûn birîn. Hewe ji bo vê tiştek nekir ji ber ku mesela dar sitarê we ne wek we goti hewcehiya hewe jî pê dibe wek wek dî jî sitar e, delalî ye, xweşikî ye. Ê wela xweşikî ye, delalî ye, dewde ye, dewlet e. Dewlet wê bibire tu nika qariş be. Me hinekiyan nehişt, mesela hinekiyan birî, hinekiyan hişt, su aralixlî. Mecbûr ma. Ev birîna dara heta nihe jî didome, nihe jî wisa dikin? Ne, niha wisa nine. Ha bir berdane ji devê dî nebirîn. Ciyê asê bû birîn, ciyê ma hiştin. Ez bawerim hêj ev cihê birînê mezin nebûne ji bo yê nabirin. Wela mezin bûne jî nebûne jî. Hine jê zaf mezin bûne, hine jê nebûne. Hine balî erdê ye, hine erd a taxivê zû çêdibe, hine jê zû çênabe, bu şeklê ye. Em gelek te ser karê te negirin, dawiyê de çi gotinê te hene? Teşekkür dikim, zaf spas dikim ji we re jî, Xwedê îşê we li hev wayne. Em jî spasiya te dikin, qewet be ji te re bi xatirê te. Teşekkür dikim, oxir bi ji we re. Merheba qewet be ji te re. Merheba Xwedê ji te razî bê Xwedî mam de te kure te xwe ke mirazê we ev ke. Gelek sax bî dayê tu çawa yî tu baş î? Baş e elhemdulillah Xwedê ji we razî bê Xwedê kure te xwe ke kure te xwe ke. Min çi kur nînin. Ha? Min çi kur nînin. Va çi ye? Ne ne nizam jî le. Bo min dua bike. Ez te dua kim Xwedê îman bide. Gelek sax bî spas tu çi karê dikî me tu ji dûr ve dîtî me got em bên te ziyaret bikin. Misafirê min hatine gêmek dibêjim. Birê tu min hatine di taziyê. Navê te bi xêr min navê te nepirsî. Feciriye. Serçavan dayika Feciriye. Tu çi xwarin çê dikî niha? Wala goşt. Goşt e goşt. Erê erê min fam kir. Tu dikarî piçekê qala xwe ji me re bikî? Tu li vi gundî tu li vi gundî kengî were dijî? Te jiyaneke çawa derbas kir? Wala va bû hatime natime paz doşim çêlek doşim bosan datînin heywan talbe heywanê xwe dikin. Tu bûka vi gundê an tu keça vi gundî? Wala ez bûka vî gundê me keça gundê jorê me. Gundê jorê kîjan e? Xesq Alpacik. Tu ji Xesqê yî? Belê. Em çûne gundê te jî. Me li wê jî bername çêkir. Çavan ser sera. Ser û çav neyêşin gelek sax bî. Te got ez bûka bi gundî me be bi te gundê te yê berê yê malbata te yê xweş e yan ev gundê xweş e? Her jî ne hev in. Gundê hanê dî zaf e wext xweş e. Mirov wextê bê bizewicê ew gund xweş e. Li hev gunde zêdetirê li te xweş tê. Belê. Zarê me heye, miletê me heye, mala me heye la li ha xweş e. Te çend zar hene? Zarê min dihe hebe. Xwedê ji te re bihêle emir dirêj bin. Xwedê ji te razî be. Qîz, kur. Şeş qîz e, çar kur. Hemî jî emir dirêj bin. Nihel cem te ne an te mal û halê xistine? Wala nîmal çûye Mêrsînê, nîmal e li he. Hemû zewicî ne? Du heb zewicî ne, sê heb, du heb zewicî ne, du heb bêkar. Qîz mêr kirine hebe me. Te hinek zewicandine hinek ji hêl cem te ne. Ben her rojê te çawa derbas dibin te got te got em heywana filan xweyî dikin hûn kîjan heywana xweyî dikin? Bas. Bêrî kî ye? Bîrî ez im ez xwe me. Ez im bûkê. Hûn her du bi hev re didoşin? Belê em her du bi hev re didoşin. Betî şîrê xwe çi lê dike hinekê ji me re qal bike. Em tînin xine panîr. Dixine panîr difiroşin. Ma tu penîr tenê çêdikî? Erê wala em panîr başka tişte çênakin. Tu mastî çênakî? Ne wala mastî çêdikim têra xwe çêdikim em dixwin. Bi ew jî çêkirine. He wala nizam. Tu lorka çênakî? Ne wala çênakim. Be tu dewê xwe çi lê dikî? Ava lorkê tu çi lê dikî? Direjim çi? Direjim. Ma ne heyf e ava lorkê? Ê wala heyf e jî em çawa bikin em nikarin. We heydim tenê me kes tune. We çend pas heye? Sed heb heye. Hêj zêdetir bin. Gundiya hem gundê hem pazı xweyî dikin yan hûn tenê xweyî dikirin? Hinekî jê hinekî xweyî dikin. Be pazê xwe hûn nava gund de xweyî dikin an hûn dibene zozana dibene dûrahiyê? Ne wala hema nava gund de ne hema li hev tenê. Biharê heta payîzê nava gund de ye? Hema payîz bihar hema li han e. Payîza em dixine govan payîzê biharê jî dixine hewşiyê doşin çî çiyê. Hûn bi xwe diçerînin an şivanên gund hene? Şivan digirin me hî sal hê şivan negirtiye. Ê bangawaziyekê bike bila şivan bên serlêdanê bikin. Ne min gazî dikin nayê. Ar hatin gotin em nikan li vî çiyayê biçin. Çiyayê me asê ye nikan biçin. Xelkê gund bi xwe çima naçe ber pozê xwe an jî nabe naçerîne? Bi xwe diçin. Erê bi xwe namne şivan. Salan dibûn îsal nabin. Dema ku hûn şivan negirin, şivan neyê ber paz, pazikî diçerînît, hûn çawa dene çerandin? Zarok diçine ber paz, neviyê min diçe ber paz, lawik diçin. Yanî her mal bi serê xwe pazê xwe diçerîne, hûn bi rê nakene yek? Her kes paz xwe diçerîne. Hûn bi rê nakene yek heta şevan tê? Ne wala em xwe talbe dikin diçerîne, çiyê diçine ber teynin ya qas. Dayê li pişta te tiştek heye, ew çi ye? Firûna nûnê ye. Me çêke min hûn pê bêjin me nepatiye. Hûn çima na pê napêjin? Wala me nekir tandûrî dî xweş e. Tandûra te jî heye û firina ser piyan jî heye. Li wê me çêkir em car heye kade made tavîne guveş tavîne aqas. Nanpêja we kî ye? Ez im. Bêrî jî tu yî nanpêj jî tu yî? Wala ez im ez im. Tu pir jî hatî. Ê poje mirov mecbûr e. Ê baş e dayê, dê bi xatirê te. Gelek sax bî. Merhaba çawa yî? Merhaba Xwedê şeref baş e. Tu bi xêr hatî ser çavan. Xêrimdar bî gelek sax bî navê te bi xêr? Navê Feremez. Ser çavan em dixwazin hinekê te nas bikin. Feremez kî ye? Feremez ez kixsabê me ez kurê Refîq. Çend sal e tu li vê derê yî? Wela 50 55 sal e ku doğum bûye 55 sal e vî gundê. Berî berî we bav û kalkê we kengî hatine vê gundê? Hûn kengî bi cih bûne? Berî we kî hebû? Gundê bîra min nayê temnan em zû de hatine hema nîskê 200 300 sal e ku ev gundê ha ava bûne ku em hema tevî xwe bûne em hatine vî gundê ha. Hûn ji ku derê hatine? Gundê em ji ku hatine? Em ji aliyê Wanê hatine nesa Şehmedê Xanî ne. We çima ji wê derê koç kiriye? Xwedê em niza hema şixa mezê me ji wê hatine hanê em nizanî. Hema şixa hatine li ha şixa koç kirine şixa mane van deran. Em jî niza ka ji wê çi hatine. Be ev dere derên çawa ne? Hinekê bo me behsa vê derê jî bike. Wilo derê hûn hûn normal e baş e şixa îdare dikin tem teb ê merfê hevdû ne pismamê hevdû ne û ya macî nava me de tune şixa pira îdare dikin debas dikin çi. Hûn debara xwe bi çi dikin? Em debara xwe bi çi dikin? Wila bi înşatan. Îşê înşat mişatan başka ya okî me mesela milkiyeta me hindik e. Em îdara xwe pê nakin, sal zarok înşanan dixebitin, derve de dixebitin. Ew qas. Yanî normal em anca îdara xwe dikin, yan îdara dikin yan nake ema. Nûnê roj bi rojê ye. Tu bi çi ve mijûlî, tu çi xebatê dikî? Wela nexweş me dika ti îşe jî kin. Tansiyona me heye, şekerê me heye, pişta min tê şê, dika ti îşe jî nakin, 1000 km ji derve de dixebitin. Û ez jî wan sebebî li malê dikim û qeder. Silametî be ji te re. Ve te got em berê de were li vê derê ne. Ev dere navê wê navekî balkêş e. Ev nave ji ku tê, mana wê çi ye? Derheqê hindê de hûn çi tişt dizanin? Ê wela derheqê de çi bizanin? Ne wela em çi ka bi çi bêjim. Xwedê em nizan ka bi çi bêjim. Hema em dizanin ku em li vî gundê hatine jiyankiriş em derbas dikin çi em nizanin. Em zan ku ji aliyê Wanê hatine nesa Şêx Ehmedê Xanî ne ji xwe em hatine anî mezinê me hatine niha ji xwe ava kirine em ji xwe pon seyna dîne. Em ev za baş xe. Baş we da li Wanê miletê we çi kes maye? Hûn ser we da tên diçin yan jî ew tên diçin? Em hatine em li du gund gundê li hanê Alpacî Kuyuşa dibêjin Tirkî ca dibêjin Kixistan gundê jî Alpêtê aliyê Tatwanê de em du em du gund in. Hûn ser hevdu de diçin tên? Em şîşa yê hev diçin tên. Ew li wê ne em jî li vir in. An hem du gund in. Herê wê şaxê bo me hinekê behsê xwezaya vi gundi bike. Xwezaya vi gundi xwezayek çawa ye? Wilo normal e xweş e gundê me. Normal e me akê me zor e yê ceka me tiştê me pariya ji me re zor tê mesela îdare zor e lê mesela gund xwe xweş e. Sarmaya gund çawa ye? Havîna gund çawa ye? Zivistanê hûn çawa derbas dikin? Havîna me xweş e lê zivistana me zaf zor e. Befra me du mêtro sê mêtro befra dikeve. Zaf zor e. Riyên hewe qet têne girtin? Walla tê girtin lê tê tê vekirin. Hene ku mekteb vek vek mekteb hene mekteb vekirine û nexwe çêdibin ti çêdibin yanê nayê girtin tê vekirin. Ê baş e dawiyê de çi gotinê te hene? Ne walla teşekkür dikim xêrê Xwedê ser çavan ser seran te. Ser û çav neyêşên gelek sax be ez jî spasiya te dikim. Teşekkür dikim ser çavan ser seran her hebe. Tu jî her hebê bi xatirê te. Ser çavan ser seran. Pazê te bir nekim. Tu jî derbas be. Derbas be tamam. Merheba. Merheba ser çavan xîratî. Ser û çav neyşin gelek sax bî tu çawa yî? Wala tu sax bî em baş in Allah çok şükür îdare dibî. Her baş be mecdûr be tu li ber pazê te dîti me got em bêne cem te silavekê bidin te. Xêrê Xwedê hatin ser çavan ser seran. Ser û çav neyşin gelek sax bî em dikarin te nas bikin. Navê min Nûredîn Erol Kîxsam me Arpacıkî. Kurmancî Kîxsam Tirkî Arpacık. Ser çavan. Tu dikarî piçekê qala paz bikî ji ber me ji bo me debara paz bikî çera vê derê çawa ye hûn ajala çawa xweyî dikin derfetên hewe çawa ne? Paz durma paz wiha rind e paz e pere dike biha biye ema debarê wî zor biye mesela tona kayê em bêjin saman Biye beş milyon, yedi milyon, sekiz milyon. Arpa ew biye on milyon. Yanî meriv ê min zeviyeke ji xwe sê donime ez pez xweyî kim mesrefa xwe dernexe. Zor e yanî. Çêra vê derê çawa ye ji bo ajalxweyîkirinê? Çêre xweş e, çiya bi xwe xweş e ema erazî tune. Bêjim em 11 bira ne her yê me sê donim erd ketiye yanê. Ê sê doniman ku em çankî heywan xweyî kirin. Ji bo zivistanê dirûngeh tune ne. Mesela şeş meh li çî ye, şeş mehê wî em ti jor de kayê bi cehê xweyî dikin hevdu dernexe ema îdare yanê ji palanê xwe dixwin. Ba hûn ji bo zivistanê ji bo dewara paz hûn çi dikin, hûn çawa peyda dikin? Xwedê em ji gundê cînarê dixwe mesela xezqê, akê mîstê, texteliyê, morxê em ji wan deran samanê wan giyayê wan zaf e em li wê distînin. Distînin tîne li hanê dine pez xwe. Be pazê hewe pazekî çawa ye ew paz yê vê derê ye yan çawa bêjim cureyên pazê hene ya? Çi dibêjine nifşê wî ye çi ye? Zemanekî pazê sor bû niha bûye koçerî. Dibin koçerî pazê spî. Ev paze pazê koçerî ye? Koçerî ye. Navbera pazê sor û pazê koçerî de çi ferq heye? Walla navbera pazê sor pazê koçerî eva êdî pere dike. Mesela xweyîkirina wî şîrî wî daha zêde ye. Paza sor şîrî wî kêm e berxê wê rind dibe. Yanî kêloyê wî rind e ema şîrî wî kêm e. Paza spî şîrî wî zêde ye kêloyê wî kêm e. Yanî paza sor ji bo şerjêkirinê ya spî jî ji bo şîrî baş e? Ji bo şerjêkirinê ew rind e ema eva ji bo şîrê rind e. Ê baş e em bi rate gele balav nekin dawayê de çi gotinê te hene? Ne wala ser çavan ser seran ser seran. Belê temaşevanên ezîz, vê hefteyê em hatin dawiya bernameya xwe. Vê hefteyê em li bajarê Betlîsê, li navçeya Norşînê, li gundê Kixsamê bûn. Em hîvîdar in we demekî xweş derbas kiribe. Heta hefteyek dî bimînin nav xêr û xweşiyê de, bi xatirê we dem baş.